Komela mafê mirovan li Amedê rapora nehmehên dawî ên bajarên Kurdan ê li ser binpêkirinê mafê mirovan ji raya giştî eşkere kir. Di raporê de hat gotin dîmenek şer û tundutujiyê agiran li herêmê heye ku hêviya çareseriyê û aştiyê ji ortê hildide. Hat destnîşankirin ji ber şer û pevçûnan di warê mafê mirovan de zêdeyiyek pir mezin heye ku ev li ser hiqûq û edaletê jî ziyaneka pir giran çêkiriye. Hat bibîrxistin ku rewşa awarte sê mehê din jî hat dirêjkirin ku ev dibe palpirt ji bo binpêkirina mafê mirovan. Dîsa di biryarên hukmê qanûnê de jî hezaran kes ji kar hatin avêtin ku dibe egera kêşeya aborî. Çatışmaya dayalı politikalar gerisinde can kayıpları bırakıyor. Rapor dibêje heta niha 151 rojnamevan girtîgehê de ne. Zexta ser ragihandinê jî her diçe girantir dibe. Serokê Komela Mafê Mirovan ê Amedê Racî Bilîcî diyar kir, digel neh parlamenterên HDP, parlamenterek CHP jî di girtîgehê de ye. İhade dibêje bigirtina siyasetvanan bi cezakirina wan rê li ber çareseriya siyaseta demokratîk jî hatiye girtin. Nava devletê de dome, operasyon gelek zêde bûn. Di encama van operasyona da şer du aliya jî kuştin çêkirin, şer du aliya jî insan jiyana xweş destin û birîndar dibin. Ev zêde çêbû. Ya dêmîn ser fikr û ramanê gelek zext û zorî hene. Kes nikane fikr û ramanê xwe eşkere bike. Serokên HDP, Birê Selahattin Demirtaş û gelek parlamenter hatine girtin girtîgehê dane û nahêlin parastina xwe jî bi awakî serbixwe parastina xwe jî bikin li wir astengî çêdibe. Li alî dina îşkence zext û zorî li ser hemî kesen yên girtiyan û yên ku dervan gelek devera çêbûye. Rapor balê dide ser rewşa şaredarên Partiya Herêmên Demokratîk DPP ku di nav salek de hikûmetê desta ser not û sê şaredariyên Kurd û 71 şaredar niha girtîne. Ceza li 10 şaredaran hat birîn. Her wisa ji van şaredariyan nêzî 5000 kes jî ji kar hatin avêtin. Rapor balê de ser polîtikayên qayûman û destnîşan dikin xebatên li ser çand û zimanê Kurdî her wisa yên derbarê li ser jinan jî hatine astengkirin. Qayyum gelek pênlêkirinê mafê mirov dike. Kesên ku di şaredariya da xebatkar bûn, ketkar bûn, hemiya dûr kirin, hemiya ji wana îhraç kirin. Mafê wanê aborî wên civakî hemî ji destê wan standin. Yê din da wek hûn zanin gelek park û bahçe û em bêjin anit û nav danîbûn navê Kurda hebûn, navên zaroka hebûn wan rakirin. Mînak em bêjin mesela navê Tahîr Elçî xera kirin pêşîne. Mesela anıtên Orhan Doğan xera kirin. Em karin bi sedan bikin wek dixwazin ku hafiza dîroka Kurda ji holê rakin. Rapor behsa rewşa rêberê PKK Abdullah Öcalan jî dike ku bi salanê ne malbata wî ne jî avukatiyê nikarin herin hevdîtina wî. Girtîgehên dan gelek zext û zorî Xecican Parvên, Dengê Amerîka, Amed. Pênlêkirinê mafê din hene. Wek hûn zanin tecrîd tê meşandin. Ev hemî bi rastî rapora me de cî girtî û pênlêkirinê gelek mezin tê kirin.